Mehmûd Biro Serokê Xwecehiya ENKSê li Nerwic tevlî me dibe. Eger mêvanê em hazir be, Birêz Mehmûd hevdema te baş be, em ê li ser her du tweetên Mezlûm Ebdo û Îlham Ehmed em ê bisekinin wekû belge li cem arke hene di raporta me de hatiye eşkerekirin. Em ê ji tweeta Mezlûm Ebdê Endamê Serkirdayetiya PKK û Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk tweetek nivîsiye dibêje Raperîna 12 Adarê tevgera 15 Adarê ku mebesta wî ji xwe serhildana 12 Adara 2004 an û şoreşa Sûriyê ye ku beriya 11 salan dest pê kiriye. Karîn dîwarê tirsê li Sûriyê bişkînin îdî welatiyê Sûriyê qebûl nake vegere beriya 2011 an. Ji xwe eger te raportê guhdar kiribe, raporta Arkê çendîn belge hene tê de eşkere kiriye û gotinên Mezlûm Ebdê bi derew derxistiye. Yan yek ji wan belgeyan pkk bi fermana rejîma Esed hatiye Sûriyê. Baş, çawa pkk bi fermana rejîma Sûriyê hatiye Sûriyê û serkirdayetiya di heman demê de bi şoreşê re bûye? Ev çawa tê şirovekirin? Kerem bike. Belê silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdar e. Ji xwe pirsgirêka me bi pkk re ev e. Pkk destpêkê de dehê sala beriya ana jî me got ev ne li ser asta kurdewarî kar dike û her wiha siyaseta xapînok ji bo dijminê ji bo miletê kurd amade kiriye û her wiha neqşe û pîlanê dijmina dijî miletê kurd dike. Dehê sala beriya niha me gotiye. Îca ev tiştê ku îro diyar dibin, ev bilgenameyê ku destê we xweş bê we anîne ser ekranê qenala xwe, evane têziya bîr û behweriyên kurdmend e, hêşmendê ku bi dehê sala tanîne ziman. Ev paradoksa siyasî, neyeksaniya di nava gotinê Mezlûm Ebdê û PKK'ê de ji ku em pala xwe bidine wa bilgename ye, Ev heqîqeta wan sedsed bê diyarkirin. Îro roj feşelek siyasî anîne, di biwarekî mezin de jî feşelê leşkerî bi rê de bûn ku bênin. Ev zirtê di nava wa û dewleta Tirkiyê wana de jî Efrîn ji dest dan û di sê bajarê Kurda dest dan Girê Spî Serê Kanî ev hemû feşelê leşkerî ne. Wata siyasî jî feşel anîn. Wê çi bikin? Wê xwe veşêrin hinekî di bara perde nereş de ji bo cardî ji nû ve miletê me bixapênin. Taybetî Ev malbatê ku xwîna we ketiye nav tevgera we de, we cardî bixapên ji nû ve. Hildana we û ewa ku dê berî nema divegerê berî duwazdehê 2011ê û bilindkirina ala şoreşa Sûrî, ev leystikek xapînok e, ne ku behwerî hatine guhertin. Heçî pkk ye, behwerî ku yê tak behwerî heye û tiştê em li ser pkk dizanin ku di heyata xwe de jî behweriya xwe naguherê, ille bi zorê bê. Zor li ser hebê dibê ku biguherê. Eger nebê her weke xwe dibênê, wate cardî neqşe û pîlanê dijminan e, leystok in li qada siyasî dibê. Dibê ku tevgera siyasî hişyarî bê bê bi rastî. Ji xwe birêz gelek belge yên nehênî hene hatine eşkerekirin. Em ji xwe dixwazin li ser wan belgeyan bisekinin û tu em bêjin şiroveya xwe tu nîşan bide tu bêje. Belgenameya duwê jî ew e rejîma Esed ji PKK re gotiye serkirdeyên xudan bandor li Sûriyê teror bik. Dixwazim şiroveya te jî li ser bizanibim yanî çi peywendiya PKK bi şoreşê re heye eger bi ferman û biryarên rejîmê pêk tînin û serkirdeyên xudan bandor teror dike. Ji xwe girêdana wê giş bi şoreşê re ye. Belê, ev tiştekî bi rastî mero divegerênê salên destpêkê ku pkk hate damezrandin, di peyrewa way hundirî de xalek serekî hebû ku komîta way navendî hemû li ser pabend bû û kirine praktîkê de, kirine kar de. Ew jî ew bû, hilanîna hemû tevgerê siyasî li der û dorê wa, partî, rêkxistinê Kurda, çalakvanê siyasî tê ku ji kokê bibirin û ew kirin li Kurdistana Bakur ew tişt kirin. Îro roj dema ev bilgename derdikevin, ev tekeziya roja damezrandina wadkê ku timî em ji miletê xwe dibêjin li ser vê bingehê hatine avakirin û armanca way rojevê jî ev e û kar û xebata way rojane jî wê dikin. Yanî îro dema ku bê wela bere çalakvanên siyasî yan jî xwedî însanê xwedan rol û ewana ji erdê rakin, Ji ber ku eger wa nekiribana rejîma Sûriyê desthilatdarî nedida dest we, çek û sîlah û teqemenî nedidane dest we. Evana wê diselbênê wê tiştî tekez dike ku tiştin hene mîjî însana qebûl dike, lojîk dibêjin ê di siyasetê de, ku bi rastî eger ew kar nedaba ser şanê xwe, ser milê xwe,. Dewleta Sûriyê bi hesanî ewqa desthilatdarî û mal û zêr û zever û petrol bi dev wa ve nediberdan, rast e xistine pasewanê xwe li herêmê li mentiqa Kurdistana Rojava, lê ew neqşe plan amzekirî di nava wa de heye, pîlanê dûr û dirêj di odê reş de çêkirine, lewma jî rêjwane vebû û ev tişt îro roj bi roj xweşbextane zelal dibin têne ser holê ka pkk çiqas xwedan kiryarê qirêj dijî miletê xwe kirine û wê hê çiqasî dî bike. Eger îro milet li va xala xweşik hişyar derkeve, bê ku dîwar li pêşiya wa deynê, taybetî miletê ku îro li dû wa dimeşê, malbatê şehîda li zarokê xwe bipirsin li xwîna wa ka mêzê çi pîla bi serê wa anîna. Xort û keçê me ne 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 erzan in xort û keçê me. Her xortekî me bi xortê xelkê ye, her keçeke me bi xortê keçê ve Keçê çeleng û xortê hêja ku xwîna wan rijandin him di ber deverê ne Kurdistanê de û him di ber pîlanê dijmine de û ji aliyê dî ve jî ku di rexê dî şûrê xwe ve tevgera me siyasî hemû li ser erdê ling şikestî kirin û xortê me hemû terqandin û partiyê me hemû wêran kirine, tefrîş kirine, kes nikarê bi azadî helwesta xwe siyasî bi rasteqîne li Kurdistana Rojava derbibirê, wate evna neqşeya dijmin e, pîlana ku bi dehê salan nedikarê li dijmin bikin, PKK ji ware pêk aniye, tiştekî tekez e 100%. Birêz, yanî ji bo ku rejîma Esed plana xwe bi cî bîne, destpêka şoreşa Sûriyeyê ferman da pkk li dijî şoreşgeran li Helebê şer bike û ji xwe ev tişt çêbû. Yanî li ser gotina Mezlûm Ebdê û li ser twîta Mezlûm Ebdê dibêje pkk serkirdayetî di şoreşê de kiriye. Baş, eger şerê şoreşgeran li dijî wan li Helebê şer kiriye û Pîlana rejîma Esed cîbicî kir. Di vir de pkk çi cûre serkirdayetiyek di şoreşê dikiriye li gorî gotina Mezlûm Ebdê? Gotina Mezlûm Ebdê eger ez ji xwe re dibêjim, eger ez dilê Mezlûm Ebdê vekim dibe ku ew ne gotina wî ya rasteqîne jî be wek însanekî Kurd dawiya dawî em ê bê bi Kurdî diaxivê û xelkê Kobaniyê ye. Lê a balkêş a balkêş çi ye ku hişkere yanî derewa dike. Derew ji bo zilamê siyasî eyb in, şerm in yanî tu derewa dikê, ew derewa ku dikevê xizmeta dijminê te de, ew derewa ku tu pêkenînê ji nû ve bi miletê xwe bi xwîna şehîda dikê, bi hezara şehîd çûna li va gotina xwedî derkevin bes va derewa bikin. Ya muhim çi ye? Pkk di bîdayetê de jî serkêşiya şoreşê nekiriye û niha jî nekiriye. Ji roja yekê de du hevrêz hebûn, hinek jî mewqifê siyasî. Ku xelk vêna ji hev derxê, yek yan tê vê nîzamî beramberî rejîmê rabê û rixwandina wî bixwazê û guhertinê rah û rîşî jê bixwazê, yan jî divê bû te weke dibêje bi hin reforma re bê. Pkk di siyaseteke hîlevan û xapînok de xwe di bin reforma re bir, wata kete sefê hin hêzên ku serê xwe û stûyê xwe xweht kirin ji bo vê rejîmê û dijî xwîna şehîdan rawistahan û dijî şoreşa Sûrî bi giştî rawistahan. Û dijî tevgera siyasî Kurd ku dînamoyê şoreşa Sûrî bû ji serhildana duwazdehê bû berdê binaxej vê şoreşa hara, dijî wa jî rawestiha, êdî nema dikarin gotina wa fîdê nema dibê, heqîqet diyar e. Îtîlaf çêbû ew çêbûn, îtîlaf û şoreş wana dijî rejîm bû di serwextê xwe de. Ewana bi rejîmê re man. Tiştekî zelal e, yanî ne tiştekî mirov keşif dike ya aqilekî wiha mezin cêr dike. Here van de rewa va xapînoka bes bikin. Baş ev ji xwe twîta Mezlûm Ebdê bû fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk. Em bên ser twîta Îlham Ehmed ji xwe wê jî di salvegera yazdehan ya destpêkirina şoreşa Sûriyê twîtek belav kir tê de dibêje pêwîst e opozisyona Sûriyê hev bigire da ku Sûriyê bigihêne pêşerojeke baş. Dixwazim vegerim wesîqeyekê ku niha di raporta me jî dihat. Di wesîqeyê de hatiye pkk amadeyiyên xwe nîşan daye û harisiya bîrên petrolê yên rejîma Esed bike. Yanî aliyek ku bîrên petrolê ji bo rejîma Esed biparêze. Çi eleqa wê û çi peywendiya wê bi şoreşê re heye? Ez dixwazim li ser vê jî bisekinim. Ev weke dibe erkekî zelal e. Yanî em Kurd ê ku bi rastî ji bo mafê miletê Kurd dixebitin di Kurdistana Rojava de vê zelal dibînin ku ji roja yekê ve pkk pasewanê sînor e û pasewanê bîrê petrolê û zêr û zever û keda em bêjin herêma Kurdî ye ji bo rejîmê. Bi dehê qatira û qemyona me dîtin çawa genim bar dikin bine rexê rejîmê, petrolê bar dikin çilo dibine bi ewê rejîmê. Vîdyo hene, bilgename hene. Êdî nema hîle li milet dibe. Ya muhim çi ye? Ya muhim dema vê dibêjê ew car dî ji alîkî de haziriya xwe dike ino ha rejîmê ez li gel te me, ez bîrê petrolê zê biparêzim. Ji aliyê dî ve jî dişemitê bin xwe dikolê. Dema car dî tu wê dibêjê. Di bin xwe dikolê ji ber ku ji alîkî ve dehê sala derbas bûn tu dijî opozisyonê bûyî, tu dijî hevniştimaniya Sûrî bûyî, tu dijî tevgera siyasî a me bûyî, tu dijî Encûmena Niştimanî Kurdî bûyî, dijî hemû armancê me bûyî, ji nifşkê û tu digel dewletê bûyî, ji nifşkê de tu ala şoreşê dihildê, tu dibê were zêr gel wê me. Digel dewletê bûyî ji roja ewil ve, lê îro ro tê xwekî dijî wê, delîlê ku dera te, der û dorê te xelekek hinekî teng li te tê, Tiştê te hişkere dibin, eyb û arê te nava mile de derdikevin, tê çi bikê, tu mecbûr î pêngavek siyasetê de pêş û paş de bidê, niha tu pêngavekê tavêjî qada siyasî ji bo carî tu bi milet bikenê lê heyhat milet hişyar e ji bo vê pêngava wê kenî, ji ber ku kes nema ji we behwer dikê, bi taybetî malbatê şehîd e, êdî kit kit e dengê wa tê guhê me ku nema ji we behwer dikin, lê newêrin tiştekî îro beramberî we bikin Kurdistana Rojava de, ji ber ku devê binga we di serê wa de ye. Ev siyaseta we ye. Birêz ji xwe pirsyarek me di vê derbarê de hebû li ser bilindkirina ala Qesedê li tenişt ala opozîsyon yan jî şoreşa Sûriyê ew jî di salvegera yazdemîn destpêkirina şoreşa Sûriyê yanî beriya niha çi Qesedê ba çi PYDê ba opozîsyon bi mît tometbar dikir û bi nav dikir niha ala xwe li tenişt wê bilind dike. Yanî ev nîşana çi ye? Carna jê, carna jê tişt nexweşan e. Dibê ê diz baz dibên derê got Bakir digo ez ne li vir im xwe hişkere dikir. Wilo li serê PKK'ê hatiye bi rastî her însanekî bi xedr û xiyanet bi miletê xwe re bimeşê wê ew bi xwe bi xwe tirba xwe bi destê xwe bikolê. Yanî dema ku îro ala xwe li tenişta ala şoreşê dihildê Wata ez li gel şoreşê me dijî rejîmê. Ê baş e veqa salê ku te şerê rejîmê nedikir, tu dijî îtîlafê bûyî, tu dijî Encûmena Niştimanî bûyî, te timî jî digot amade me her me nav cêşê Sûrî, wata cêşê nîzamê. Nîzamekî ku şer'iyeta xwe ji fîşeka yekê ve ji destê xwe şer'iyeta exlaqî û siyasî û moralî û mirovantî ji destê xwe bir, tu li tenişta wê sekinî bûyî, tu amade bûyî qesedê û YPG'ê û YPC'ê keç û xortê Kurda bixê bin çetra wî cêşî de, ma qey helwestê we ew ê li medyayê gelo têne ji bîr kirin, hemû li ber çavê me ne kit kita, ji bo wê jî wî qasî we we hûn bi dewletê re bûn, ana hûn hatine hûn ê bibine dijî dewletê, milet nema ji we behwer dike, ev leystikeke, tektîkeke nû e yanî PKK'ê bi kar têne tektîkeke faşil e, şikestî ye bi rastî. Birêz ez ê bêm ser raporta Netewên Yekgirtî ji xwe ew jî bi helkefta yazdemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê komîteyek bi ser Netewên Yekgirtî ve binpêkirin û kiryarên ku di derheqê Sûriyan de bi giştî li Sûriyê hatine encamdan kirine her wiha ronahî xistiye ser kiryar û binpêkirinên ku ji aliyê PYD û QSD'ê hatine kirin li Rojavayê Kurdistanê ronahî xistiye ser. Ez dixwazim nerîna te li ser vê yani eşkerekirina van binpêkirinan ji aliyê Netewên Yekgirtî ve bizanibim. Ev nîşana çi ye? Çi dide xuyakirin? Belê, wek carine dî jî li ser ekranê televîzyona we me aniye ziman. Ji ber ku bi rastî tevgera siyasî û her wiha komîtên dîplomatkarî kurdî yê girêdayî enekesê û yê girêdayî şoreşa Sûrî bi cor bi cor va tişta hemûyî munezemat yan jî saziyê mafê mirova va tişta bi bilge dikin û dihêne destê wa fişarek baş li ser wa jî çêbûye ku êdî bêdeng nemênin divê helwesta xwe bidin. Di raportê salane de dema ev tiştê hatê ev jî Cereseke, zingilekî hişyariyê ye in hûn vê dikin, beqe kiryarê dijî mirovatiyê hûn dikin, hûn cînayetê dijî mirovatiyê dikin, wata hişyar bibin ev hesab jêr heye, weha vala naçê. Ev jî kê ji rixê Netewên Yekgirtî ve bilgenameya tekezkirina hişyariya ku beriya niha jî dane wana. Dema ku wana digot me zarok nerevandine ji wa re digotin vaye 240 însanî dî hatin revandin. Dema digot mê amze bikin, amze dikirin, salek derbas nedibû, heftê heştê însanî dî bi seda car dî direvandin. Digot çima hûn direvênin? Hûn wan digot ne nem direvênin bi kêfa xwe tên. Yanî ew ketine kefteleftekê de nema dizanin çi bikin. Lê beramberî wa jî komelgeha cîhanî, tevgera siyasî. Taqim yan jî stafê diplomasî kurdî rola xwe baş leyîzênê û dengê xwe digihênê hemû saziyê cîhanê. Ev bersiveke ji tevgera siyasî re ya me kurda re ku ûn va tişta dibêjin em jî tekez dikin wata divê ku em karekî hevbeş bikin dijî terorê, dijî va tiştê radîkal, dijî Ê baş bi nerîna te yanî xistina fişarê bi bi riya raportan bes e heta ku PYD, QSD van kiryarên xwe li Rojavayê Kurdistanê û derheqê Kurdan de bisekinîne. Yanî dema ku Netewên Yekgirtî raportekê belav dike û tê de binpêkirinên PYD û QSD'ê eşkere dike. Yanî eger heye di pêşerojê de encamder, pêkîner werine sizadan? 100% eger heye. Tiştê Netewên Yekgirtî û Dewletê Dinyayê û Yekîtiyê Ewropa rola ku dikin, evna jî kê dema ez bê 100% wê wa bibê girêdayî me ye, girêdayî tevgera siyasî ye ke heta kîja radeyê em ê li pey wa xala biçin, em ê cardî ji nû ve bişopênin, mutabaa bikin. Yanî ku em va dozê wehayî bi vî rengkî ku ew hinekî dilebitênin, em neşopênin û fişara xwe, zexta xwe yê dîplomasî siyasî di riya dosta re, di riya hevala re, di riya parlemanterê Ewropiya re, dost û hevalê Kurda ku li Ewropa hane, em negihêne vê ewê, wê ew kêsa hane hinekî cemidî mênê heta qonaxeke dirêj. Lê ji bo wê jî Kurd hemû li Ewropa dawe li wa tê kirin. Em dawê li hemû wa dikin, li xwe jî dikin. Ku di va hêza de, di va kêseyê ha de aktîv bin, çalak bin, danûstandinê li gel wezaretê derveyê welata bikin, li gel parlemana bikin, va kêşeya rojane li gel wa gengeşe bikin, nîqaş bikin da ku şopandin jêr xurt bê, xwedîkirin lê hebê, ewana wê qîmet zêdetir bidinê wê zû bikevine kar de. A ez bahweriya min di wê re tê zelalkirin rastî. Belê zor spas ji bo yê Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Nerwic Birêz Mehmûd Biro îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.